Ha birêz Ebdulkerîm Îranî mar amade ye bi xêr hatina te dikim birêz Ebdulkerîm. Yanî ev kiryar ne tiştekî nû ye beriya niha gelek caran bi vî rengî êrîş li ser xala sînorî ji aliyê ciwanên şoreşger alîgirên PKK hatiye encamdan li dijî Herêma Kurdistanê konê konek jî hatiye vegirtin li ser sînor da ku PKK xelkê li dijî Herêma Kurdistanê han bide. Dema ku sloganên dijminan texwînê li dijî Herêma Kurdistanê û êrîşa wan li ser xala sînoriya Pêşabûrê tê kirin ji aliyê PKK ve yan ji alîgirên PKK ve çi şirove jê re tê kirin? Dem baş dema temaşevanê we jî baş bê. Rastî meselekê kurdewariyê heye dibêjî te ew ew kaniya tu avê jî vexwê lazim e tu bera navê jî. Lê cihê de xê rastî ev ev îdeolojîka he çi PYD bê yan jî PKK bê hemî gava ew destê ku ji we re dirêj dibê ew destê ku kariya we kirî ew ew dergehê ku xizmeta we kirî hemî gava dixwazin astengiya peyda bikin. Teban ev astengî di çarçovê silsileka dûr û dirêj e yanî ev e ev Ev e komeka xelekan e bi êk û du ve girêdaye ji referandûmê dest pê dike, ji dagirkirina Kerkûkê û dagirkirina Şingalê û heta ev ajawa û fewza gul gul devera Silêmanî çêbû bi hinceta dermalê qutabiyan û û her wisa ew hicra hicra komî çêbûyî çûyî Belarûsya û û karê hate kirin ji bo teşwîj teşwîha simeta Herêma Kurdistanê bikin û û Şingalê û û her wisa dîma hêk tişt jî ewa çêbûyî duhî li deriyê deriyê sînorî ê ê Fişxabûr û Sêmalka. Yanî xelkê me hemî dizanin ev e ev e ji 2011 were heta heta roja îro Ew dergehek tenê dergehek wehîd bû ku alîkarî di wê dergehê re gihiştî xelkê me ê Rojavayê Kurdistanê. Yanî bi hezarê tenan, bi hezarê seyara, alîkarî, xizmetguzarî, her tiştekî di wê dergehê re gihiştê xelkê me yê Rojavayê wekî tenfîsek bû ji bo xelkê me çi ku hemî dergeh li pêşa we hatine girtin û ev e jî wekî beryara cenabê Serokê Herêmê Serok Barzanî di wextî de beryarek da û ev dergeh hate vekirin û çi jî pêşwaziya penabera tê de hate kirin û her wesanê yanî qafîlê alîkariyê çûy bo Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev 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 karê îro tê kirin rastî tiştekî seyr e yanî wekî pêkenok ye. Ev hemî çarçoveyê çarçoveyê rastî muameleka kirêt e lejtokê kirêt in. Ev e ser xelkê me re derbas nabîtin rastî xelkê me têgihiştiye û baş lejtoka fêm dike. Ev hemî Tenê astengî ne hem ji bo ji qewara Herêma Kurdistanê mehel esef hem jî ji bo astengiya peyda bikin ji bo ev babetê lêktêgihiştin ango yekrêziya namala Kurdî ji bo astengiya ji meselê re çêbikin. Çiku her gavekî ev pirsgirêke çi pêş ew hemî gava astengiya çêdikin. Yanî piştî hatina hatina şandiyê Amerîkî bo Rojavayê Kurdistanê va rojana û li ber çave hevdîtinên çê bibin û û jinî careka dî ev danûstandine berdewam bibin nabeyna me wekî ENKS û nabeyna partiyên PYNKê. Eva eva astengiya çê dikin tenê ji bo ev meselê he paş bikeve ji bo ev meselê he neçe serî. Ev hemî diyar in û aşkere in ji bo xelkê me û xelkê me ev Baş vê meselê tê digihî û tu cara xelkê me va mesela nayê xapandin. A din jî yanî ev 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 mesela vala sînoriya ya ya pêşxabûn yanî ev du sê heyveke ewa du sê xêve di wî vegirtin û xelkekî xelkekî hat didin xelkê me yani her kes dizane li ser xala sînorî pêşabûr sêmalka Xalên PYD li ser sînor hene, rêveberî ki li wê derê heye. Yanî dema ku ciwanên şoreşger xalên PYD li ser sînor derbas dikin, êrîşî xala sînorî ya pêşabûrê dikin. Yanî di vir de çawa kariye derbas bibe, ev nîşana çi ye? Ême min ji te re got yanî ev nîşan Çend madem rêveberiyeke heye, madem ew rêveberiya hindek tişt dixwaze bide pêş, hindek gilif gazin dê xwe dixwaze bike stûke stûyê Encûmenê Nîştîmanê Kurdî de. Ev e isbat e ji bo hemî kesî, ji bo hemî miletê me ku ev îdara he hîç ew ê projeyekê nîne weke yekrêziyekî nav maliya kurdî de çêbike an nexwe yanî 23 kes Tu han didê tînê ser sînor û bi gurke ser Herêma Kurdistanê yanî çi feyda wê nîne, çi zerara wê nîne. Yanî zerara wê heye feyda wê nîne. Min dixwest ez ji te bizanibim yanî dema ku ciwanên şoreşger em bêjin xala PYD ya sînorî derbas dikin bê muwefeqa wê yan jî bê ku lê vegere êrişî em bêjin xala sînorî ya Pêşabûrê dikin, keviran davêjin. Çi tê xuyakirin? Kî desthilatê li Rojavayê Kurdistanê di vir de? Gelo qesedê PYD rêveberiya Rojavayê Kurdistanê dikin yan ciwanên şoreşger rêveberiyê dikin? Îdara Rojava dikin? Yanî Mebesta min jê ev xwişka hêja yanî meseletekî kurdewarê heye dibêje kes nikare rojê bêjingê veşêre. Rojê bêjingê nayê veşartin. Yanî her kes dizane her kes dizane ku PYD bi ewamirê xwe ji Qendîlê werdigire. Ev tişt Teke eşkere ye. A din jî heger ne wasa bê, heger ne wasa bê baş e Abdullah Ocalan yanî sûretê li wirê têne bilindkirin yanî ma xwe ne behra mermere hatiye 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 Pêşxabûrê. Çi behrê mermere li Pêşxabûrê nîne. Abdullah Ocalan li Herêma Kurdistanê negirt. Heger rast dibêjin ew li pêşiya we vekirî hewa sînor Nisêbîn ye we Serê Kaniyê bila herê wêrê bila bi slogana bilind bikin û daxwaza bi azadkirina Abdullah Ocalan berde. Yani ev hemî ev hemî birê Qendîl in û tu cara tu cara PYD ji Qendîl venebûye û PYD nikare ji Qendîl vebe û hemî hemî beriya û tişta xwe ji Qendîl werdigirin tiştekî. Belê birêz dixwazim nerîna te bizanibim di vê derbarê de. Tu şiroveya birêz Menal tu çawa tu dibîne? Tu li gel nerîna wî ye ku pkk dixwaze plana rejîma Esed bi cî bike, ev navçeyên mayî jî yên kurdî radestî rejîma Esed bike biriya van kiryaran. Bi taybetî daxistina dergehan. Yanî yanî her mana wisa tê tê xuyakirin. Yanî mana wisa tê diyarkirin ji her her kesî re. A nexwe heger mesele ne ev bî tenê ne ava li Rojava tê kirin her kes dizanê. Tişta Rojava li serê xelkê me yê kurd tê kirin Ew rejîma Be'es ew kare bi serê xelkê me nekiriye. Yanî tiştê hatî kirin heta çi revandin bê, çi talankirin bê, çi kuştin bê, çi serwendakirin bê, bi her şêweyekê serkirde bin, kewadirê me bin, şewitandina me yanî ev hemî rejîmê ev kare nekiriye. Ya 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 wazih e yanî. Lê îro em ê li ber projeyekî ne. Xelkê me tiştekî ji me dixwaze. Miletê me tiştekî ji me dixwaze. Em bi hêvî ne miletê me, xelkê me çi çi li welat, çi ji derveyê welat, çi li Ewropa, li hemî dinyayê yanî ser van mesela biserin ewa jî gotina xwe hebî, ewa jî reya xwe hebî. Gelo girtina dergehê sînorî ê Sêmalka xizmeta kê dike yanî? Xizmeta xelkê me nake, xizmeta miletê me nake, peydakirina astengiya xizmeta yekrêziya mala kurdî nake. Yanî ev hemî ev hemî bi çarçoveyê ne êk aşî. Ew jî ew e ku aşî bi hilwexandina qaziya kurdî ye, pîçkirina qaziya kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye, pîçkirina hestê neteweyetî li dev xelkê kurd e li Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev hemî hîç xizmeta kurdewarî nake. Gerek e ew lêvegerek ji bo xwe çêbikin. Gerek e îdî xelkê me ber bes berê wan bidin tiştekî ku ew nizanin mesele çi ye, daxwaz çi ye. Yani ew xelkê duya hatî wêrê Baş, bi taybet ji bo xelkên hundirê xelkên hundirê welat birêz tu dibêje pêwîst e her kurdek li her cihekî ku kurd lê dimînin gerek bêdeng nemînin gerek rabin dengê xwe bi dengekî bilind daxwaz bikin. Xelkên hundirê welêt Bi taybetî niha dergeh hatî hatî daxistin. Pêwîst e xelkên Rojavayê Kurdistanê çi bikin? Çi ji wan tê xwestin di vê demê de bi taybetî? Xelk ne ne li Rojavayê Kurdistanê. Yanî xelkê me îro îro tar û mar bûye. Saya serê tasar saya serê kiryarê evê îdarê çi êl ê derketî li Ewropa, çi êl Herêma Kurdistanê, çi êl Tirkiyê, çi êl Libnanê li her erdekî Yanî para mezin ev berpirsiyatî ew hilgirin. Îro heger ev dergeh tê girtin ê nexweş nikare bê mualaca xwe bike. Ê li vêrê bi nikare her wê derê kesokarê xwe re seredana wacîbatê xwe re be. Her wisa yanî zararmendê yekem xelkê me ye, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Ev badîre ne Herêma Kurdistanê ke. Herêma Kurdistanê bileks yanî her ji destpêkê û heta vê gavê. Û Serok Barzanî pêş hemî dinyayê va got, her çende hikûmeta merkezî ne razî bû, di wî wextî de ser dewrê Malikî bû, Serok Barzanî aşkere got, got xelkê min e û ez ê pêşwaziya xelkê xwe bikim û miletê min ez ê pêşwaziya miletê xwe bikim û singê xwe Herêma Kurdistanê singê xwe ji xelkê me re vekir û xelkê me bi sedê hezara ê xwendina xwe tewam kir, ê xîzanê ji xwe re peyda kir vê derê, ê ji xwe re jiyan ava kir, ê got karî alîkariya xelkê xwe li Rojavayê Kurdistanê bike. Her wisa xelkê me yên Ewropa jî daxwaza me, banga me ji bo yê xelkê me li her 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 parçeyek ya dinyayê dengê xwe bigihînin dinyayê. Ev ev kiryarên tên kirin ev xizmeta kurdayetê nake, xizmeta kurdewariyê nake. Ev hemî asteng in tenê dijminê me îstîfade ji va va kiryarê ev dikin. Em bi hêvî ne ji xelkê xwe ku dengê xwe ew jî dengê xwe bilind bikin. Xelkê me, miletê me ev ê ku zerarmendê yekem in ji vê ji vê ji vê vê kiryara herba civata teserufatê ye ku bine sebebê peydakirina fewzayê ku Herêma Kurdistanê mecbûr be evî dergehê bigire. Ma ne Herêma Kurdistanê bû bi sedên pêşmerga rêkirin Kobanê ji bo rizgarkirina Kobanê. Ma ne ma ne Herêma Kurdistanê bû çendîn derman û alav û muxtebra rêkirin, çendîn ambulans rêkirin ji bo ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ma ne ev Herêma Kurdistanê bû, ma ne ev Serok Barzanî bû, ma ne ev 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 partiye bû, ma ne hemî qewara Herêma Kurdistanê û taybet Serok Barzanî yanî tiştek nemaye go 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 pêşkeş nekin ji bo yê xelkê me û û tu car neke li me jî yanî Serok Barzanî hemî gava dibêje ez wacibê xwe dizanim ez xwe dibînim berpirsyar ber her kurdekî de. Girtina vî dergehî Baş, zerarmendê yekem dixwazim heman xelkê me pirsyarê ye, arasteyê welatê me ye. birêz Menal bikim. Em hez dikin Birêz xelkê me li hemî birêz dinyayê dengê xwe bilind ke ji bo Belê. vê meselê bi ser vê meselê bisekinin Belê. û rastiyê ji xelkê re bidin xuyakirin yani. Belê, te banga xwe gihand xelkên Rojavayê Kurdistanê li her cihekî ku Kurd lê dimînin, Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ku li dijî kiryarên pkk, ciwanên şoreşger rawestin, bi taybetî ji bo vekirina vî dergehê.